Bînerên me me duh ji we re ragihand ku ji bo tamîrkirin û çaksazkirina cihên ku zirar dîtine, tîmekî pispor derbasî bendava Tişrînê bûye. Ew tîma han ya pispor ku ji hêla Desteya Enerjiyê ya Rêveberiya Xweser ve hatiye rêkirin xebata xwe ya çareserkirina cihên ku zirar dîtine didomîne. Rêveberê Bendava Tişrînê Elî Demir li ser ziraran û xebatên çaksazkirinê ji bo me Ronahî TV hin agahî dan. Ewî got ku ji ber êrîşan zirarekî pir mezin li bendavê bûye û her torbînekê çi zirar lê hatiye kirin û dîtiye ji bo me vedibêje. Ev jî got ku ew hewl didin ku demekî nêz de kehrebê li Kobanê Sirînê û derdora wê vegerînin. Hûn zanin di roj şemiyê de karkirê Bakur Rojhilatê Sûrî dest bi tamîrê li bendava Tişrîn kirin. Tamîrê ê ber çavê tê xuya derbe li saha tehwîlê hatibû kirin. Karkir tê de dişixulin. Nêzik wê li saha tehwîlê wê kar biqedê. Di hundir sedê de kar dibe. Mecmua yekê torbîn yekê dişixule zaten ew ya kerebê hema bes dide sedê tenê. Em hal dikin di demeke nêzik de mecmueke din birêxin ji bo ku em kamin kerebê bajarê Kobanê din û ê Serinê û ê Cirnê em nav hersê bê kerebe ne. Zaten ê Mimcê jî bê ew jî şebekê wan nêzik were çêkirin bê wan jî gê. Ziyanê ku li sedê bûyî ziyanê ê înşayê ekîd heye. De çi ku hezretin der dor sedê pir çêbû. Derbeyê mezin dor sedê çêbûn sed leqandin. Mühendisê vî karî nehatine. Em nizanin leqand hezandin leqandin çi ziyan sedê kirî em nizanin. Hindir sedê de torbînê ê 56 va komputerê wan boş bûye. Zakira xwe boş bûye. Ê çara av ketî zaten ew jî piskilêk xwe ne. Ê sisiya em hal din ê sisiya bi rêxin. Ew jî ji vir heya nêzîkî sê çar roja ku ti pirsgirêk li din dernekevin, hal heya sê çar roja vê kerebe bajara bê çawa.